Zekiye Alkan. Zekiye Alkan de sala 1971 de li Ezirganê tê dinê. Zarokatiya wê jî weke piranî zarokên Kurd derwas dibe. Piştî dibistana seretayê navîn û lîseyê dest bi amadekariya çûyîna zanîngehê dike. Zekiye Alkan Fakülteya Tibbê ya Zanîngeha Dîcleyê qezenc dike û ji bo xwendinê diçe bajarê Amedê Bakurê Kurdistanê. Di wan salan de li Kurdistanê tekoşîna azadiya gelê Kurd di astekê germ de ye. Li Kurdistanê her roj pevçûn diqewmin û serhildan pêk tên. Zekiye Alkan jî ji van yekan gelek bi bandor dibe. Ji ber vê bandorbûyînê Zekiye Alkan 21 Newroza 1990 de li ser Sûrên Amedê agir bi bedena xwe ve datîne. Piştî vê çalekiyê 10 roj di nexweşxaneyê de dimîne û 31 Adara 1990 de jiyana xwe ji dest dide. Ji bo bîranîna Zekiye Alkan li bajarê Silêmaniyê li başûrê Kurdistanê birdariyek hatiye çêkirin. Zekiye Alkan qehremanekî jinên Kurd e.